کاروانê tank û serbazên Sûriyê ne ber bi bajarê Laziqiyê ve li Rojavayê Sûriyê ketine rê. Piştî bêhtir ji 48 demjimêran ji şer û pevçûnên giran, artêşa Sûriyê li navçeyên navenda alîgir û grûpên çekdar ên nizîka rejîma Beşar Esed belav bûye. قمنا بقدوم بتعزيزات كبيرة جدا لضبط مهێزەکە mezin şandiye ji bo parastina asayîşa navçeyê. Hinek rûbirbûn li çend navçeyên Lazikiyê çêbûn. Lê aniha her tişt hatiye kontrolkirin. Hêzên rejîmê ku li wan navçeyan bûn hemû hatin ji navbirin. Bi giştî ew tawanbar in. Ew diber hemû biyaran de berpirsin. Ji ber ku di dema borî de wan her tişt ji dest dabû. Aniha jî bûne tawanbar û kujer. Em naxwazin behsa pêkhateyeke diyarkirî bikin. Lê bi giştî ew tawanbar in. Bi sedema şer û pevçûnên navbera serbazên artêşa Sûriye û grûpên çekdarên alîgirên Beşar Esed li parêzgehên Rojavayê Sûriyê di sê rojên borî de bêhtir ji 1000 kesî hatine kuştin. Di heftê û du demjimêrên borî de li parêzgehên Laziqiyê û Tartûs ku bi pêgeha bihêz a Elewiyan naskirîne şer û kuştinên gelek çêbûne. Çavkaniyên xwecihî nîşanê bû yekê didin ku ji wan kesê kuştî 745 kes sivîlin û Elewî ne û 125 kes ji kuştiyan serbazên artêşa Sûriyê ne û 148 ji kuştiyan jî çekdarên alîgirên Beşar Esedin. حققت قوات وزارة الدفاع تقدما ميدانيا. هێزن وەزارەتە بەرەوانیە پێشکەتنە بەربچاو بەدەست ئانین و ئەڤ ناوچە کۆنترۆل kirin ku di çend rojên borî de êrişên Xedrê li dijî hêzên ewlehiyê lê hatin kirin. Li gorî çavkaniyên xwecihiyên Sûriyê ew pêla tundutujiyê ya nû ya ku Sûriye girtiye bi xwînawîtirîn şer tê dîtin bi dirêjiya 13 salên şerê navxweyî yê wî welatî.